Êrîşa hewayî ya Îsraîlê li ser balafirgeha Sanayê, hilweşandina balafira dawî ya Hûsiyan. Roja Çarşemî 27 Hezîrana 2025 an, Wezîrê Berevaniya Îsraîlê, Israel Katz, êrîşên hewayî yên vî welatî li dijî pêgehên terorîstên Hûsî li balafirgeha Sanayê ragihand. Wî da zanîn ku di dema operasyona Zêrîna Zêrîn de, balafira dawî ya ku Hûsiyan bikar anîbû, hat rûxandin. Katz di daxuyaniya ku da de dest nîşan kir ev êrîş parçeyek ji polîtîkaya bibiryara Îsraîlê ya ji bo bersivdayîna gefan e û dû re wiha li axaftina xwe zêde kir, Her kesê ku êrîşî me bike dê rastî bersiveke tund be. Wî amaje bi ziyanên giran li benderên Yemenê û binesaziya stratejî ya Hûsiyan kir û hişyarî da ku ev grûp dê di bin dorpêçek esmanî û deryayî ya tam de were danîn û her kiryareke dijminane li dijî Îsraîlê dê bi tundî heft carî were bersivandin.